de hayatı ve sırrıkeye. De gerdûnê de tenê sırrıkeye. Hezkirin û hezkirin. Xwedê her tişt bi hezkirinê afirandiye. Xwedê dixwaze kan bi tevahî ji her tiştî hez bikin û Xwedê dixwaze kan her tiştî bi hezkirin bidin. Em li wê dera li huzûra wî ye. Armancek me tenê heye. Ji bo yê ku ji Xwedê hez nakin, Xwedê wan hezkirin bidin û ji bo yên ku ji Xwedê hez dikin, Xwedê jî ji wan hez bike. Yani du tişt tenê. Diya yekê de famkirina hezkirinê, diya di dûa almandina hezkirinê. Hege hûn dixwazin bibîn yekî ku hezkirinê di alimê ne, hûnê ji Xwedê, ji aliyê Xwedê bên hezkirin. Hege hûn bixwazin bibîn ji kesekî ku hezkirinê de dialimin, hûnê ji Xwedê hez bikin. Gawa hûn wê yekê bênin cê, hûnê jî wekî hewariyan baxtewar bijin. Hûnê jî wek rebaniyûn, ahbariyûnan baxtewariyê bijin. Hûnê jî wek sehabiyan xweşikbûneya Xwedê bijin. Derî ji her kesî vekirî ne. Bes e ku tu Rebbê min î, tu Xwedayê min î, yê ku ez ji tu ne afirandiye tu yî, yê ku baxtewariyê dide min tu yî, tu dixwazî ez baxtewar bibim, ez dixwazim teslîmîte bibim. Min baxtewar bike ya Rebbê min bêje. Wê bêhnin cê û dû re dest bi jiyan kirina xweşikbûna bikin, înşallah.